Belê bîneran serin cewara dikeşim taben demeke hûn dizanin piştî ku kompanyeke deranîna petrola Amerîka rêketin digel Hesedê da vajû kirî bi bêguman rêketina beyna vê kompanyê û Mezlûm Ebdî bû fermandarê giştî Hesedê hatike vajûkirin bo deranîna naftê. Hûn dizanin niha pêtiriya petrola Sûrî dikeve jêr desthilata Hesedê de. Taben ewa cihê serincê ye jî xelfil kewalîsa îdarekirina melefên vê dinyayê. Ev kompanyên zebelah in. Dema kompanyeka naftî Amerîka tê te Rojavayê Kurdistanê eqdekê dike, bê guman ev ê yekê karvedan te dî dirûst kirin. Tirkiye nerazî ye tora ye, Rûsye tora ye, hikûmeta Sûriyê ji xwe tora ye. Ev e opozisyona Sûriyê jî dibêje ev yeke berovajî ye, axa Sûriyê dabeş dike. Mêvanekê min yê hêja heye, Hewas Egîd, endamê Desteya Danûstandinan ya Opozisyona Sûrî li bajarê Lobek li Almanya digel me ye. Kek Hewas, dema te baş be, siba te baş be. Yanî wekî Herîrî dibêje Hesedê kareke xirab kiriye, digel Emrîka rêkeftin bi vî awayî vajû kiriye ev ê wê Sûriyê dabeş bibe. Ji xwe Sûriye dabeş nebûye ya û çend grûp û welat niha di nava Sûriyê de ne. Serinca te bo vê daxuyaniyê çi ye? Silav û rêz Kak Hekar. Bêguman wek hûn dizanin îro 5 hêzên navdewletî li hundirê Sûriye de hene. Her herêmek herêmên cuda cuda li hundirê Sûriye de hene. Her herêmek hêzek navdewletî bi alîkariya hinek hêzên navxweyî wê deverê rêve bidin. Hek em dêna xwe bidin nexşa Sûrî a giştî îro bi gumana min de yanî wek hûn dibînin em Grûpê Tendrew DAIŞ ji gelek herêma em jê derxin. Çar hêzên dî ê navdewletî wa devera cuda cuda rê vedibin. Sîstemê cuda tê de hene, bi alîkî cuda nêzîkî wê dibin. Bêguman ev hemû jî ne rewa ye. Hek em werin gor yasayên navdewletî, hek em werin gor yasayê bilindtirîn maf Cîcîkirina mafê mirofa ye û serketina desthilata herî mezin gereke desthilata milet bê. Mixabin milet li va va herêmên cuda cuda de hemiya jî bê biryar in. Ew beşên siyasî ê qebûl kirine bibin beşek ji wê hêzên navdewletî ê hatûne derbas bûne li xaka Sûrî de ew peymana girê din. Heke em dêna xwe bidin herêmên deverên Tirkî tê de heyî Îro lêra tirkî tê pêkanîn, yanî têkilî û bazirganî û mesele bi rengekî dibe. Minahicê xwendinê bi rengekî têkilî û tevlîbûn tê de çêdibe. Her wiha li hin gelek devera zimanê rûsî, zimanê eyranî, sîstema wa, kulturê wa pêk tê. Tevayî wê jî ev peymana wekî dibêje hatî li mesela deverên bin kontrola Rêveberiya Xweser yan Qesedê de ew jî ev peyman wek wa beşê dî ê Sûrî mixabin hemû jî bê îrada miletê Sûrî ye û li ser hisabê baweriyê min de beşekî mezin ser hisabê feqîrbûna miletê Sûrî ye, birçîbûna miletê Sûrî ye. Hek em dêna xwe bidin rewşa giştî a cîhanê û şoreşê welatên şoreş tê de çêbûyî, bi gumana min de îro ev astengiyê miletê Sûrî tê re derbas bê, hek civata navdewletî bi rastî bixwesta çareserkirinekî û fişarekî bike ser mesela çareserkirinê û nehêlê miletê Sûrî bi vî rengê zexm penaber bibe û vî rengê zexm birçî bibe, 80% ji miletê Sûrî îro birçî ye, wê bikara hinek istismarat beramberî wekî dibêje alîkarî û gihandina hemî pêwîstiyê xelkê Sûrî, xelkê Sûrî ne bi hacetî alîkariyên wekî dibêje welata werê jê re wextê bingeha welatê Sûrî bê wekî Belê belê kak Hewase Kerem deresayê behsê pirsa Kurdan bikeyn deverên Kurdan Bakur û Rojhelata Sûriyê. Tu di nava opozisyona Sûrî de yî, tu dizanî Opozisyona Sûrî bi hemû leqên xwe ve, bi hemû arasteyên xwe yên cuda ve, bi hey a nizanim Rosî ya Riyad û ya nizam kê ve. Enî kesê ji wan a nûneratiya Kurdan em dişopînîn vê rê ya û enî gelek cara min û te hevdîtin ser rewşê kirine. Kesê ji wan a nûneratiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi qeder fiqlê wan, qeder tewacuda wan ya tarîxî qebûl nekiriye, danpêdan mafên wan nekiriye, li Astana bigire, li Soçî bigire, ev e li Cinêv bigire, yanî asta heta di nivîsîna destûrî jî de çend endamekên kêm hebûn tu dizanî. Yanî li çav hemû beşên din tu dizanî te bi xwe jî got ku çawa Sûriye heta hêzên çekdarên opozisyona Sûrî niha çawa Tirkiye bi keyfa xwe dişîne Lîbyayê dişîne vêrê wêre he. Yanî heqê Kurdan nîne Kurd jî li ser axa xwe teamulê digel hêzên bi bandor bike. Bo hemû dijî Kurdan wisa hevdû girtine hesas in. Ji xwe yek ji tiştê sereke ê kar û şixul ser dibe. Em bigihên astekî biryara wekî dibêjê rêvebirina devera, rêvebirina herêma wekî dibêjê bingeha beşek tişta li wê xakê kîjan xakê bê, xaka kurdî bê yan xakek dî bê ji xelkê wê deverê re bimînê. Ne meqûl e dehê sala zilm û sitemkarî û astengî û nexweşî kurda dîtî û hemû axa kurda bi zengîn bi têrbûna xwe de çi bi warê betrolê re, çi bi warê zîraetê de, çi bi avê re yanî naskiriye wekî dibêjê devera kurdî û herêma li Kurdistana Sûrî têrbûna xwe de. Ji xwe kar dibê ser esasê em bigihên çareserkirinekî siyasî, ew çareserkirina siyasî bingeha wê ya sereke ew bê milet, xelkê deverê ew devera xwe rêve bibin, ew bikarin feydê ji tiştê wekî dibêjê ji devera wa feydê jê bibin, ne tenê nexweşiya û astengiya jê bibin. Hek em devera kurdî û parêzgehên belkî Rojhilatî Fûratê tevayî jî em bidin ber çavê xwe, ne tenê deverên kurdî dêr wek bêhtiriya welatiyê wê ereb in, tenê nexweşî eva xelkê vê deverê ji betrola wê deverê dibir dehê salan e. Li bêguman ji mafê xelkê deverê ye feydê ji serewatê deverê bikin û bikarin têxin xizmet û bercewendiya miletê xwe de wê deverê de. Lê bi gumana min de yanî ya ez dibêjim îro tişta li Sûrî bi giştî çêdibê ne rewa ye yanî hemû jî ne rewa ye. Ji ber desthilatekî rewa milet ew hilbijartî qebûl bike, danûstandina û têkiliya û peymana bike tune li hundirê Sûrî de. Ne ev rejîma îro wekî dibêje do Serokkomarê Sûrî bibore li hevdîtinekî li nûnerên berlemanê xwe re ew berleman û xwe ne yasa ye. Ne îro ê nûnertiyê encûmanên xwe cihî dikin li gelek deverê girêdayîn nabêna du kevana de bi opozisyonê re ew emeliyên bi waliyên tirkî ve girêdayî ne, her wiha deverê rêvebiriya xwe jî xweser jî ne xelkê deverê ew nûner hilbijartine. Vê em hemû kar bikin ser esasê bingehek bê pêkanîn, bingehek aram, xelkê deverê hemû bikarin nûnerê xwe destnîşan bikin her deverekî û bi dawî de ew berpirsyar bin, Belê, belê kak Hewasa ben nekem rengekê hûr vê vê pirsê bişopînin. Tu zanî Rojhilata Navîn gerimtirîn dever li ser astê hemû dinyayê. Hemû welatên zebelahên dinyayê têne vêrê sîraa destkeftiyan dikin. Ji ber ku devereke dewlemendê bi samanên xwezayî ye. Tu zanî ji aliyê ciyosiyasî, ciyo heta bêguman ji aliyê ciyoekonomîk jî ve deverekê giring e bi taybetî jî em berê xwe bikin yê Rojavayê Kurdistanê. Dirûstkirina eqdekê digel kompanya naftî ya Emerîka. Tu dizanî Exxon Mobil, Total û nizanim ev kompanyana xelfil kewalîsa vê dinyayê bi rê ve dibin. Dirûstkirina eqdekê digel kompanyayeke Emerîkî li vê deverê. Hebûna bi germî hebûna hîwara kurdî-kurdî û di heman dem de tewacuda hêzên Emerîkî li wê deverê berdewam tên û diçin. Gelo tu vê nabînî êdî girintiya deverên Kurdan dê bêne vejandin? Yanî careke din tûşî wan karesatan nabin yên berî nuha hatin û Kurd hîwara kurdî-kurdî jî ev yekê dê bileztir bike? Bi gumana min de kek Hekar em deverê kurdî ne ew tenê ne ew deverê Bes em yê dîne jî bibire erê. Ne ew dever tenê ne deverê îro Emîrkî tê de û wekî dibêjê ev peyman tê girêdan. Xwezî wekî dibêjê Emîrkî bikaran deverê kurdî timamî biparêzê ji ber bê hêzek navdewletî rewşa Sûrî a giştî tê re derbas dibe ti dever nayên parastin illa wextê hêzek navdewletî bikarê wê deverê biparêzê û hevpeymana navdewletî gelek deverên gelekî Giranbuha û qedirbuha li ser dilê miletê Kurd îro mixabin miletê Kurd tê de penaber in, çi Efrîn, çi Serê Kaniyê, çi Girê Spî astengî gelekî zehmet re derbas dibin. Ev li alîkî. Li aliyê dî ew dever beşek ji wa devera deverê Kurdî ne rast e lê beşek jê deverê Erebî ne. Heta em bikarin aştiyê û aramiyê li wa devera de peyda bikin, bi gumana min de bêguman tiştekî giring e. Yanî têkilî û tevger û danûstandina kurdî kurdî ew yek ji armanc û daxwazê miletê kurd tevayî Kurdistana Sûriye û hêviyê me bi zûtirîn wext bi serketî ser bikeve, ne tenê berdewam bê di mesela danûstandinê de. A di duê û a a giring a te behsê kirî bêguman siyaset û mesela aborî bi hev ve girê de. Yek wa bê yekê nikarê rê veherê. Hek meselê aborî û berjewendiyê welata li cem te hebê vê tu bikarê berjewendiyê wa berjewendiyê wa li cem te tu berjewendiyê xwe yî siyasî pê re derbas bikê mesela zexmkirina cîcîkirina mafê miletê xwe li hundirê distûra Sûrî a pêşerojê de piştgirtin mesela danûstandinê de a giştî a Sûrî em bikarin Sûriyek fîdral ava bikin tê de mafê Kurd ê pêşerojê naskirî bê kesek nikarê zêdegaviya li aliyê wê de bavêje. Belê kak Hewes Kewata em ê em ê behsê berfiretir behsê vê pirsê kein. Heko Ereb Ereb bêjin el iqtisad wel iqtisad thumma siyase taban ev sîraatê têne kirin tu pitir me zaniya û tî siyasetmedarî tu yê nav de ev sîraa bara pitirê ser berjewendiyên madî ne ser wan devera ne ka çawa baş petrol dest dikeve. Ji bilî hebûna 80% bo not ya petrola Sûrî ya xaza sirûştiya Sûrî di destê Esedê de ku deverên Bakur û Rojhelata Sûriyeyê Dêrezûrê vedigire Hesekê wan devera hemiye vedigire. Herêma Cizîrê jî bi saleke xezayî ya Sûriye tête hesibandin. Heta meztirîn sed seddê avê ku avê vedihewîne bo Sûriyê hemû di destê Kurdan de ne. Kewata Kurd çawa dişên evê wereqê bi kar bînin ku fiilen wereqa îqtîsadî û bi vî awayî dikarin baş bi kar bînin. Çawa dişên gelo? Dîna te dem nehatiye tevgera Kurdî, bereyekê Kurdî li ser astî dîplomasî, serbazî, îdarekirina van melefên hesas bête pêkînan? Bêguman melef ne gelkî giring in. Lê giringiya wê ez dîsa dibêjim girêde gelek gelek tiştên dî ê cuda ve. Yek mesela wekî dibêjê bi xelkê Sûrî tevayî re tu çawa dikarê bigê peymanekî û tu fişarekî li wî wê wê alî de çêkê. Di do çawa tu dikarê hêzê navdewletî bikarê têkiliyê te bi wa re avakirî bê ser mesela Ya sereke parastina berjewendiyê miletê xwe û gelê xwe û cîcîkirina mafê wî bi rengê siyasî de yanî xizmet hemî têkevê li aliyê siyasî de û cîcîkirina wê li pêşerojê de. A siya û herî muhim em dizanin yanî gelek astengî hene li pêşiya wê de. Yek Welatê cîran yanî welatê cîran Tirkiye welatek cîran e û em dizanin dehê astengiya bi rojane dikevin pêşiya dever û herêmên Kurdî bi hicetê bihaneyê cida cida de. Vê em bikarin wê jî çarê jê re bibînin û li ber çavê me bê em ne wilo bi rehetî li vê meselê binêrin. Ev tehdaya hemî baweriyê min de ew ew tiştê te kerem kirî meselê iqtîsadî de Hingê têrê dikin wextê em bikarin siyasî gavê xwe rast bavêjin. Hek em gavê xwe rast neavêjin, wek Kurdê Sûrî em nêzîkî meselê nebin, nêzîkî pirsê nebin, baweriyê min de ew hemî jî wê wê gelekî feydê nekê ji ber dawiyê de hek em em meselê iqtîsadî û têkiliyên navdewletî em bidin ber hevdu, gumana min de Dîsanê ê me gelkî hindiktir in ji berjewendiyê hinek welat bi hev dûr e. Ji ber wê yekê vê gelekê em şiyar û bi hesasiyet nêzîkî va mesela bûn. Belê, gelê spas birêz Hewas Egîd, endamê Desteya Danûstandinê ya Opozisyona Sûrî li bajarê Lobak li Almanya gel me bû. Gelekî spas. Spas Gelek hewas dema te xweş be. Spas.